Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja em we re silametî û oxira Xwedê dixwazin. Em şa ne ku dîsa li tevî we bi hev re em dikarin li ser peyvên yanî xeberên jîna heta hatê lê binêrin. Heta niha me ji kitêba pîroz gelek parçe û serhatiyên dîrokê nihêrine yanî dîroka kitêba pîroz. Lê em dikarin bêjin li ser her dîrokê yan rastiyê em kin kurt sekinine. Lê niha ez dixwazim Bi we re li ser Padşatiya Xwedê bêjim. Rast e, bona Padşatiya Xwedê we re gelek hatiye gotinê lê çawa min got kin û kurt. Lê vê carê yanî vê ca em dixwazin hinekî hê kûr lê binêrin, hê dirêj lê binêrin. Xwedê we xweh bike. Em xwe hazir bikin bona vê yekê. Demek Padşatiya Xwedê ev wê bibe têma me. Yanî gotina me ye her tim. Lê li nava paçete Xwedê de gelek tiştên başqe başqe hene. Rastiyên başqe başqe hene. Em ê li ser wan rastiyan û dîrokan sirêdorê em ê binêrin. Mesele padşatî çi ye? Padşatiyê de heye padşa, Heye binelî, heye qanûn, heye dîwana padşê, heye qirara padşê û tiştên gelek gelek kûr. Lê vê hema serê çavdestêrî de em ê li ser padşatiya Xwedê vê yekê de binêrin. Heqiya Xwedê ku ew padşa ye. Belê, Xwedan bi xwe îzin daye me, destûr daye me ku em li ser padşatiya wî bêjin û bidine naskirinê ku her kes, her mirov li vê yekê bihese. Mesele em ê bisekin li ser heqiya Xwedê ku ew padşa ye. Demek belê rast e Xwedê zor e, herî zor e. Kitêba Pîroz da nivîsar e ew herî zor e lê tu kesî bêhurmet nake. Lê tu kesî wê da nabêje. Mesele nabêje tu ji min sistir î, ne destûr e tu li ser min bifikirî yan li ser rastiyê bifikirî. Hela hê zêde em çiqas li ser rastiyê, li ser Xwedê bifikirin, xeber bidin yan bipeyvin, haqas em ê Xwedê xwe hê kûr nas bikin. Demek berî pêş de ez dixwazim li ser padşatiya Xwedê, awa gotî heqiya Xwedê ku ew padşa ye, nimûnekê yanî Peyvekî ji kitêba pîroz bixwînim. Mesele destpêkirin yek yekê de ku Xwedê erd û ezman diafirand, aha nivîsar e. Xwedê pêş de ezman û erd afirand. Yanî em dibînin ku Xwedan Hukmê wî hebû biafirîne, bixuliqîne û çimkî ew e xuliqdarê her tiştî yan afirandarê her tiştî, usta destûra wî ye ku ew padşa bê hesabê. Çimkî ewî hemû afirandin û li ser wan dinêre û heta niha jî xay dike. Xwedanê erd û ezmên û padşê erd û ezmên Xwedê ye. Dîsa nimûneke din em dixwazin bixwînin li derketin kitêba derketinê 20 yanzda da aha nivîsere. Xudan nava şeş rojan da ezman û erd bar û her tiştên ku nava wan da anî sêrî ku hebûn anî sêrî û roja heftan rehet bû. Demek li vir çi nivîsare? Xwedan nava şeş rojan de her tişt anî serî û roja heftan rehet bû yanî hêsa bû. Demek çi tê hesabê yê Xuliqdar, afirandar tenê hukmê wî heye xwedantiyê û padşatiyê li ser her tiştî bike. Ji bo wê yekê gelek caran ku mirovên qurinên derbasbûyî de mesele hêna îbo pêxember de miletê me divê îboyê kurmexarî ku nexweş ket lê dîsa Xwedê xwe ramin ma Hêna wî de Xwedê xeber dide digot, Gelo yek heye ku van her tişta bixuliqîne yan biafirîne û xwedandiyê wan bike? Tune. Lê çimkî tenê Xwedê ye, Xwedê jî destûra wî ye tenê, îzna wî ye ku bê hesabê padşê erşê ezmên. Dîsa em cîkî din dixwînin ku Bona vê yekê şadetiya padşatiya Xwedê dide ku Xwedê ew padşa ye. Li kitêba Îşaya pêxember de serê çilî rêza 28an de nivîsar e. Min ev ji kitêba pîroz başqe kirine ku ku zû ez we re şirove kim ku serê we neşînim kitêbê ha bêjim kajo vajo kim yan valî walî rûpêla biguhêzim. Ji bo yekê min ew ji kitêba pîroz ev parçe top kirine li ser kaxatekê ku rehet we re bê xwendinê. Gudanê min got îşa Serê çilî rêza 28 de aha nivîsare. Gelo hûn nizanin yan te nebihîstiye îşa pêxember bi hukmê ruhê pîroz dibêje ku Xwedan Xwedê ye heta hatê ye yê ku her qulbên dinyayê afirandin ew naweste û dendaya wî nayê lê nêherandinê. Demek çi dibêje? Ew afrandirê qulbên hemû qulbên dinyayê. Ew afrandirê erşê ezmên. Em bi vê yekê çi dixwazin bêjin ku çimkî dîsa kitêba pîroz de dibêje her tişt yekî bi Li herî kêm bi du sê şehadetiyan bê îzbatkirinê. Ji bo wê yekê me ne ku du sê hela hê zêde şehadetî ji kitêba pîroz hildaye ku em îzbat kir ku ev tenê heqiya Xwedê ye ku padşê erşê ezmên yanî padşê temamiya dinyayê û ezmên bê hesabê. Demek em ê parçekî din ji we re bixwînin. Li kitêba Îşaya dîsa 44 24 de nivîsare. Vê Xudanê ku rizgarkirê te ye, tu ji zikmakê de xuliqandî, ew aha dibêje. Ez im Xwedan yê ku her tişt min afirand û yê ku ezman bi tenê raxist ew ez im. Min bi xwe û bi destê xwe dinya fireh kir. Yanî bona ezmên û erdê dipeyve Xwedan û dibê ew ê ku Temamê erşê ezmên yanî ezman pê de raxistiye ha xemilandiye ew tenê ez im. Yekî mayîn bi wî re nîne. Û usa jî her qulbên dinyayê ev dinya fire ku çêkir dîsa xwedanê wê xuliqdarê wê Xwedê ye. Mesele em çaxê dinêrin yek tiştekî çêdike Ew tê hesabê xwedanê wî wê yekê. Û heger yekî din dixwaze heta ku ji wî tiştî bistîne yan ew tişt destê wî de hebe, ew destûrê îznê ji xwedanê wê kêrê dixwaze ku îznê bide yan destûrê bide ku ew wî tiştî bistîne. Ji bo wê yekê Hema xwedantiya yanî padşatiya Xwedê ku li ser van her tişta heye, ew îzbatî ew e ku ewî hemû tişt xuliqandine, afirandine û çêkirine. Xwedê we xay bike. Na ez dixwazim ji kitêba Karê Şandiya jî parçekê bixwînim. Demek Pawlosê Şandî. Bona padşatiya Xwedê danasîn dikir. Dida naskirinê şirove dikir ku Xwedê padşa ye. Çimkî em zanin hele em ê li ser vê yekê hê zêde bisekinin. Xwedan Hela hê pêş de berî hatina Îsa Mesî ku tê hesabê qurna me wek 2000 sal pêş de çi kir Xwedê? Gotibû ku pêxember mesele Yahya pêxember wê bê, Yuhena awa gotî bi curekî din wê bê û li ser padşatiya Xwedê xeber bide. Çaxê ew hat got Mesela padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Gelek tişt gotin ez naxwazim wan gotinan bi hev re li vê demê bînim. Em ê li ser wan yek yeka bisekinin. Lê Xwedê temî dabû pêxember ku li ser padşatiya Xwedê bide naskirinê. Yê dida naskirinê yek ji wan jî Pawlosê şandî bû. Resûlê Xwedê. Demek Pawlos diçû bajar û gundan li ser padşatiya Xwedê xeber dida. Û çû cîkî bajarekî Yunanistanê ku wan Xwedê zêndî, Xwedê rast nas nedikirin, pût dihebandin. Lê Pawlos wan re şirû vekir, şehadetî da Ku heye Xwedê afirandar û tenê destûra wî ye ew padşah û xilqdar yan rizgarker û Xwedê bê hesabê. Xwedêyên din nînin. Vaye aha dibêje Pawlos serê hevda ji karê şandiya dixwînim serê hevda rêzên ji 24 heta 26an. Pawlos dibêje yanî Resûlê Xwedê, xulamê Xwedê dibêje Xwedêyê ku ev dinya û hemûyê nava wan de afirandin, ew Xwedanê erd û ezmên e û parstixanê bi desta çêkirî de namîne û ne jî ew hewcê xizmetiya destê merivan e. Yanî ku çavê wî tiştekî de heye. Lê ew xaxa jînê, bînê û her tiştî dide hemûyan. Wî her miletên dinyayê ji xûnekê xuliqandin ku li rûbarê temamiya dinyayê bijîn û ewî zeman û sînorên cî miskena wan re kifş kirin. Demek li va vê parçê de da kifşê Pawlosê şandî ku Xwedan afrandirê yanî Xwedan Xwedê ye afrandirê erd û ezmên û her tiştî ber û her tişt ku nava erdê ezmên û berê de heye. Ne ku tenê her tişt em bêjin seva eşya tê gotinê lê seva yanî bona ruhberan jî tê gotinê. Mesele li vir bona her miletan disekine û dibêje ku Xwedan her milet ji xûnekê xuliqandin ku rûbarê temamiya dinyayê bijîn û zeman û sînorên cî miskena wan re kifş kir. Demek çaxê em dibêjin Xwedê padşa ye, Ew padşê her miletî ye. Wisa jî çimkî milet jî ewî xuliqandine. Milet jî ewî pêş danine çêkirine. Ziman dane milet. Ji bo wê yekê destûra wî ye ew padşa bê hesabê. Yani ew e padşayê her tiştî. Hemû tişt bin hukmê wî de ye. Ji bo wê yekê pêxemberên din dibêjin ku rewşa xwedan li her deran e. Niha em ê parçekê din jî we re bixwînin, çend şehadetên din jî ji gotinên pêxember û şandiyên yanî resûlên ku bona Xwedê şehadetî didan. Zebûra 47 heftan de aha nivîsare. Heft heşt ez ê hev re bixwînim. Çimkî Xwedê padşa ye li ser temamiya dinyayê. Stranên zêndî wî re bistirên. Stranên zêndî yanî û zanetî wî re bistirên. Xwedê padşa ye li ser hemû miletan. Xwedê li ser textê xwe yî pîroziyê rûdinê. Li vir dîsa şehadetî dide Dawid pêxember ku Xwedê padşa ye, padşê her miletan e, ser textê pîroziyê rûdinê. Awa gotî me pê dihesîne ku em borcdarên wî padşayê xwe nas bikin. Dîsa Zebûra 24 8 da de heta dehan aha nivîsere. Kî ye ew padşê rûmetê? Ew Xwedan e. Yê zor û qewat. Ew nava şer de qewat e. Hey divê derîno serê xwe bilind kin, berê bilind kin dergehên heta hatê ku padşayê rûmetê bê hundir. Kî ye ew padşayê rûmetê? Ew Xwedanê zor e, ew e padşê rûmetê. Demek dîsa şehadetiya bi zarê pêxemberan bi hukmê Xwedê, ji hukmê Xwedê wan ji ruhê Xwedê standibû û şehadetî didan. Dîsa şehadetî dibêje ku Îsa Mesîhê Yanî ew Xwedê ku Îsa Mesîh şand ew padşayê erd û ezmê ne. Belê em ê hela li ser karê Xwedê Xwedê vê yekê jî bisekinin ku şehadetiya padşatiya Xwedê hê zêde şandiyê wî awa gotî ew ê wî şand Mesîhê wî Îsa Mesîh got. Lê em ê vê yekê paşê lê binêrin. Demek Zebûra 74 12 de jî divê Xwedê ye padşê min. Ne ku tenê padşê miletan hev re tomerî belê ew yek rast e. Lê usa jî Xwedê ye padşê min. Pêxember dibêje usa jî em gerekî nas bikin. Xwedê çawa padşayê xwe Yeko yeko. Û dîsa dûmay dike dibêje hê pêş de ku nava dinyayê de rizgarkî rizgarîkirin ew bû. Em bêjin ne ku tenê ewî xuliqand meriv lê usa jî rizgarî dua dirozge bona merivan hazir kir. Zebûra 89 hejdan de jî dibêje çimkî Xwedê Xwedan mertala me ye yê ku pîrozê Îsraêlê ye. Mesele pêxemberekî jî ku ji cemata Îsraêlê bû vê şehadetê dê. Ew jî xwe û bona xwe bona miletê xwe nas dike Xwedê padşah. Lê wisa jî me jor xand ku ne ku tenê padşahê Îsraêlê ye lê padşahê her miletan e. Dîsa em ê nimûnekê bixwînin ji kitêba Zekeriya nehe nehe çi dibêje? Mesele dibêje bi şabûna mezin şa bin. Şa be ay qîza Siyonê. Bi reqas bike gazî ay qîza Urşelîmê. Vaye padşayê te tê li cem te yê ew yekî rast e û rizgarkir e. Milûk û dîsa dûmayî dike ku padşayê Urşelîmê yanî Siyonê, çayê Siyonê tê cem. Em ê dîsa van parçan hêkûr bona padşatiya Xwedê parên din de bixwînin. Lê usa jî du parça ji we re bixwînim û em ê ser hev de bînin. Îşaya 33 22 de nivîsar e. Hakimê me Xwedan e, qanûndarê me Xwedan e, padşê me Xwedan e, ew e ku me azad dike. Û axiriyê jî ez ê ji peymana nû bixwînim ku dîsa bona şehadetiyê, şehadetiya padşatiya Xwedê dide. Demek çi dibêje? Bona şehadetiya padşatiya Xwedê dibê Bona Îsa Mesî pêş de tê gotinê ku Îsa Mesî wê bê lê paşê vê yekê dibêje wê çi çax bê Îsa Mesî divê wê wextê xwe de bê bi destê Xwedê. Ji aliyê yê xwazî yanî Xwedê re dibêje yê xwazî û yê zor û bê himber. Wê ji aliyê wî de bê, Padşayê padşan û Xwedanê xwedanan. Xwedê we xayke me gotina xwe ser hev de anî gudarên hêja. Em ê bi rema Xwedê mezin dîsa careke din li ser ekranê we bin. Gudarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.